Ji navenda nûçeyên Orient News êvar baş temaşevanên hêja destpêkê bi ser nûçeyan. Li gundewarê Kobaniyê pevçûn û rizgarkirina heft gundan û li Reqqayê DAIŞ'ê pîlotê Urdunî Muaz Kesesbe bi saxî dişewitîne û YPK'ê dibêje ew şehîdê Kobaniyê ye. Li Hesekê teqîn û li Qamişloyê Enkesê di civînekê de sê nûneran bo lêvegera siyasî destnîşan dikin. Amerîka radigihîne ku ew pênasînê bi herêmeke Kurdî ya xweser li Sûriyê nakin û Serokê Desteya Berevaniya Kantona Efrînê dibêje ku zaroka Kurd Nîroz Hisên Yûsif li gorî xwesteka xwe tevlî YPJ'ê bûye. Di çarçoveya operasyona rizgarkirina Kobaniyê de şevê din li eniyên Rojhilat û Başûr heft gundên din hatin rizgarkirin. Her wiha bêhtirî 30 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Hate ragihandin ku di encamê de li eniya Rojhilat gundên Qepacix, Taşlok û Qeremox ji rêxistinê hatine paqijkirin. Her wisa li eniya Başûrê Kobaniyê jî gundên Sitî, Mûçik, Bîr Ereb û Bîştalî ji rêxistinê hatin rizgarkirin. Şervanên Kurd li van gundan miqdarek mezin ji mayîn û bombeyan ku DAIŞ çandibûn bêbandor kirin. Tê ragihandin ku hejmara gundên ku ji rêxistinê bi temamî hatiye rizgarkirin gihaye çilî. Berpirsê Desteya Jinûavakirinê ya Kobanê Îdrîs Nehsen diyar kir ku ji bo bajarê Kobanê ji nû re were avakirin wan dest bi pêngava yekemîn kiriye û got, Em niha malên ku hilwişiyane dejmêrin û ziyanên bi bajêr û milkên giştî bûne qeyd dikin. Piştî ku Desteya Jinûavakirinê a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Kantona Kobanê di sihê Çileya 2015 de hatiye avakirin, desteyê tavilê dest bi kar û xebatên xwe kir. Nehsen ji ajansa ANHA'yê re destnîşan kir ku ji bilî Komîteya Qeydkirin û Hejmartinê ku niha dest bi karê xwe kiriye, Komîteya Aborî, Komîteya Pîşeyî, Komîteya Tenduristî û Komîteya Têkiliyan ava dikin. Nehsen da zanîn ku wan bi dehan endezyar, parêzer û werzîşvanên di warê hejmartinê de agadar kirine da ku vegerine bajarê xwe û ji nû ve ava bikin. Li heman demê Serokê Desteya Jinûavakirina Kobanê Mislim Tlas ragihand ku pêwîstiya wan bi şeş milyar dolar bo jinûavakirina Kobanê heye. Rojnamevan Baran Misko ku anuha li Rojavayê Kobanê ye ragihand ku wî di geşta xwe de li herêmê dît ku rêxistina DAIŞ'ê gelek mal li pey xwe mayînkirî hiştibû. Misko û bi riya toreya welatî re nişteçiyên Kobanê agedar kir ku heta mayîn neyên rakirin venegerin û destê xwe nedin çi heyberên nenaskirî û eger dîtin komîteya rakirina mayînan agedar bikin. Her wisa da zanîn ku bila welatî mûneta ku berî anha li malên xwe hiştibûn nema bixwin. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkariyên mirovî gihandine sivîlên ku li bajarê Kobaniyê dimînin. Berpirsekî alîkariyên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ragihand ku dezgeha wan ew alîkarî dane Komîteya Hewarçûnê. Ebdulezîz diyar kir ku vêca ew komîte dê wan alîkariyan li gorî pêwîstiyên sivîlan li nava Kobanê belav bike. Heman berpirsê dezgehê da diyarkirin ku ev cara çaremîn e ku ew alîkariyên mirovî ji Kobanê re dişînin. Penaberên Kobaniyê li Sirûcê zivistaneke dijwar li penageha Kobaniyê derbas dikin. Li heman demê nebûna derman û kêmbûna xizmetê jî rewşa wan aloztir kir. Nûçegihanê Orient News seredana penagehê kir û ev raport ji me re amade kir. Êşa koçberbûnê sînor jê re nayê danîn. Ev rewşa welatiyên Kobanê ye ku mal û milkê xwe li dû xwe hiştin û bûn penaber li Tirkiye. Belav bûn li kolan û penagehan. û zehmetiya jiyanê ew neçar in ku bipejirînin di vê zivistana ku ba û bahoz, berf û baran bi xwe re anî. Em pir dêşin. Me mal terikand, me qapî kilît kir, me piştê xwe da bînyatan û hewşan. Em li vir riswa bûne. Serma hat. Dalga me li mal e, mal li me bela bû. Halî me nema. Dalga me Kobanî. Kobanî em nizanin çi dibe. Em nizanin çi îstî me yî ser dayî xwe re. Em dixwazin rabin hewşekî bere berî xwe weliyê dakin, berî xwe Kobaniyê dakin. Di hundirê kampa ku bi navê Kobanî ye, welatî gazinên xizmetê dikin ji ber ku ti xemxurî bi wan nemaye û her tiştê ku tê pêşkêşkirin ne li gorî tê xwestin. Erê şuştin tune tema ku av tune bê şuştin jî tune ne. Elem heft riyan heşt riyan rûkê xwe dişon tema di riyan rûkê av tune. Av nê bi çar riyan rûkê tê pênc riyan rûkê tê. Ava jî xizanak tê xizanak kê milet çi bikê. Penageh ta nuha bê dibistan in ji bilî navendên çand û hunerê ji aliyê tenduristî ve ne derman û ne jî bijîşk li va kampan nebûne mîvan. Doktor tune, derman tune. Em kertê xwendina Seyîd Elî an dermên nadine me. Qutiyek derman me çû ji Elî Gor kirî bi hezar kaxetî. Û dermanên me Sûriyê tune ne, î Tirkî jî nadine me. Û li vê derê milet gî cîran tije sipî bûne. Û zorê wan gî tije derman tune, şampo tune tije sipî bûne. Rêveberiya kampê gotina welatiyan tune nake û derfetê di destê wan de ev in, lê dimîne penaber, xwedî maf e û dibe hewcedariya wî werê bicîkirin. Binlerce, on binlerce insanımız kirli bir savaştan. Hejmara penabera pir in û tiştî ku tê pêşkêşkirin pir kêm in. Rêxistinên mirovahiyê ta niha alîkarî nekirine û derfetê di destê me de ev in ku welatiyên Kurd li Bakur alîkarî me dikine. Şeş penagehên dînê hene. Rewşa welatiyan di hundirê wan de ji vê kampê ne baştir e. Tê zanîn ku ji hêjmara 200,000 penaber tenê 22,000 welatî cihê xwe di penageha de girtine û yê din jî li bajar û gundê Tirkiye belav bûne. Bûyerên bi ser Kobanê de qewimî, zarok ji xwendinê bê par hiştin. Ev li alîkî, dijwariya vê zivistanê û serma ku bi xwe re anî jiyana wan roj bi roj zehmet dike. Welat Bekir, Orient News ji bajarê Pirsûsê. DAIŞ her kes şerpezar kir. Rêxistina DAIŞ'ê pîlotê Urdunî yê bi navê Muaz Kesasbe yê ku di 24 çileya pêşî ango kanûna pêşî de li Sûriyê bi saxî ketibû destê çekdarên wê de şewitan. DAIŞ'ê parçeyek vîdeoyê belav kir û tê de hat dîtin ku pîlotê Urdunî Muaz Kesasbe bi saxî di nava qefesekê de şewitandin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî peyamek sersaxiyê ji Şahê Urdunê Abdullahê Duyem re şand û tê de kuştina pîlotê Urdunî Muaz Kesasbe bi awayekî hovane ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve bi tundî şermezar kir. Di nameya Barzanî de hat bi xemgî zêde me nûçeya şehîdbûna Muaz Kesasbe yê firokvan bihîst. Got bi awayekî hovane ji aliyê terorîstên DAIŞ'ê ve hate şehîdkirin. Gelek bi tundî vê kiryara nemirovane ya terorîstên DAIŞ'ê şermezar dikim. Her wisa di domahiya nameyê de hat, Bi navê xwe û gelê Kurdistanê sersaxiyê li cenabê we û gelê Urdunê û malbata şehîd dikim û ji bo we hêviya sebir û aramiyê dixwazim. Her wiha Barzanî di nameya xwe de got ku xwîna kesas be vala naçe û dê terorîst baça kiryarên xwe bidin. Hevdem Encûmena Wezîrên Herêma Kurdistanê kuştina pîlotê Urdunî Muaz Kesasbe bi tundî şermezar kir û di peyameke sersaxiyê de ku arasteyî Şahê Urdunê Şah Abdullahê Duyem kir, ragihand ku dê terorîst baça van tewanên xwe yên hovane bidin. Di peyama Encûmena Wezîran de hat ku Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê kuştina pîlotê Urdunî Muaz Kesasbe gelek bi dijwarî şermezar dike ku bi awayekî gelek hovane û dirande bi destên terorîstên DAIŞ'ê hat şehîdkirin. Diyar e kuştina dîl û rehîneyên dijî hemû prensîp û baweriyên olî, însanî û qanûnên navdewletî ye. Ji ber hindê tewanên van terorîstan ji hemû baweriyên însanî, olî û şaristanî dûr in û metirsiya wan bo ser hemû gel, welatên herêmî û dinyayê bêcudahî heye. Piştî ku rêxistina DAIŞ'ê pîlotê Urdunî bi awayekî hovane şewitand, Urdunê jî bi berbanga sibê re jina bi navê Sacîd El Rîşawî û zilamekî din ên girêdayî El Qaîdayê bi dar vekir. Piştî ku çeteyên DAIŞ'ê pîlotê Urdunî bi saxî şewitand, Ajansa Nûçeyên a Urdunê di nûçeyekê de ragihand ku îro berbanga sibê jina Iraqî ya bi navê Sacîd El Rîşawî û zilamê Iraqî Ziyad El Kerbûlî ku endamên El Qaîdê ne û li Urdunê girtî bûn bi dar ve kir. Sacîde û Ziyad bi gunehên amadekirina êrîşên li Urdunê hatibûn girtin. Sacîde El Rîşawî bi amadekariyên teqînekê di sala 2005 an de hatibû tawanbarkirin. Di encama teqîna wê demê de 60 kes hatibûn kuştin. Fermandariya Giştî ya YPK'ê kuştina pîlotê Urdunî Muaz El Kesesbê ku ji aliyê DAIŞ'ê ve bi awayekî hovane hatibû şewitandin lanet kir û El Kesesbê wekî şehîdê Kobaniyê nerixand. Di daxuyaniya ku di malpera fermî ya YPK'ê de hate weşandin de bal hat kişandin ku dema pîlotê Urdunî Muaz El Kesesbê li Kobaniyê erkdar bûye, ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hedef hatiye girtin û piştî dîl hatiye girtin hatiye kuştin. Di daxuyaniyê de ji malbata pîlot Muaz El Kesasbê Kerayelet û hikûmeta Urdun û gelê Urdunî sersaxî hate xwestin û wiha hate gotin, Wekî YPK em kuştina bêbext a pîlot Muaz El Kesasbê ku wekî şehîdê Kobaniyê dinerixînin lanet dikin. Careke din em dibêjin ku em ê hesab pirsîna sûcên li dijî mirovahiyê yên DAIŞ'ê berdewam bikin. Navenda Ragihandinê ya Partiya Yekîtiya Demokrat li Ewropayê ragihand ku berpirsê Navenda Ragihandina Wezareta Karûbarê Derve ya Urdunî Semîr Ferec spasiya hevserokatiya PYD'ê kir. Li gorî ragihandina PYD'ê Semîr Ferec di peywendiyeke telîfonî de ji endamê Desteya Ragihandina PYD'ê re gotiye ku ew helwesta PYD'ê di rûbirûkirina terorîstan de dizanin û spasiya her du hevserokên PYD'ê Salih Mislim û Asiya Abdullah li ser hevxemgîniya wan bi gelê Urdunî re kir. Îro danê sibehê motorsîklek mayînkirî li nêzî bazara Şînkeyatiyê ya Bakurê Hesekê teqiya. Peyamnêrê me li Hesekê ragihand ku di teqîna ku li nêzî rêbenda Sebbax ya YPK'ê rû daye de tu ziyanên madî yan jî canî tune bûn. Belê bînerên hêja aniha ji ser sînorê Kobanê sernivîsê malpera welatî Zara Misto me re ye. Birêz Zara êvar baş ji te re. Zara tê ragihandin ku 40 gund hatine rizgarkirin gelo rastiya vê nûçeyê çi ye û ew gund tev li rojhilat in yan li rojhilat û rojavayê Kobaniyê ne? Şev baş, silav ji bo te û temaşevanan. Bi rastî ji dişema berê ve û heya niha nêzîkî 48 gund hatine rêzgarkirin. Em kanin bêjin ev gundana balan li her sê alî bajarê Kobanî û êvarî di di şerê ku dest bi girî hêza hevbeş, hêza YPG û YPJ û Pêşmerge û Artêşa Azad û bi piştgiriya êrişên ezmanî kanibûn şeş gunde nû rêzgar bikirana. Li alî rojhilatî Kobanê bi rastî pêşta çûne nêzîkî 15 kîlometr pêşta çûne wek gundê Qeremox li ber Eynbetê dikeve ketebin dest hêza Kurdî û gundê Qebecix û Taşligê ev her sê gund hû hatin rêzgarkirin û gundê Eynbetê ew jî li derdorê wê şer dibe çember kiriye. Li alî din li alî başûr yanî sînorê hêza Kurdî giştî wek Şêx Şopîne û Til Xezalê. Ev jî nêzîkî 12 kîlo deh heynî 12 kîlometr başûrî Kobanî ye. Li alî rojava sînor gundê Sûsan e ew jî nêzîkî 10 kîlometre. Û gundê derdorê wê jî wek gundê Dolê ew jî hatiye rêzdarkirin, ew jî dora 12 kîlometr li başûr û rojavayî Kobanî ye. Merî kane bibêje wê di demeka nêzik de wê serkeftinê mezin werin çêkirin. Baş Zara wek me dît YPK daxuyaniyek derxist û ragihand ku Muaz El Kesasbe şehîdê Kobaniyê ye. Gelo li gorî zanyariyên di nav destê te de ti merasîmên şêniyê li ser Muaz El Kesasbe merasîmên sersaxiyê dê li Kobaniyê yan jî di navbera penaberên Kobanê li Tirkiyê wê vebin yan na? Bi rastî wek yanî hemû xelkê Kobanî xemgîn e ev hate xuyakirin wek li ser rûpelên Facebookê û Twitterê dîtin wek şehîdekî şehîdê azadî şehîdê hemû xelkê cîhanê yanî di baweriya min de ew bi şeklekî resmî belkî wek li kantonê were çêkirin lê ema wek li nav penaberan Wek me şarê xwe dine xuyakirin wek şehîdekî û ev mesela ji aliyê wan ve hate îdanekirin bi şeklekî resmî û hat dîtin wek şehîdekî Kurd şehîdê Kobanî. Belê sernivîserê malpera welatî ku tu ji ser sînorê Kobaniyê bi me re bû Zara Misto spas bo beşdariya te dem baş. Di kongirekî çapemeniyê de doh li nivîsgeha PDK Sûriye Serokê ENKSê Taha Rizfûk diyar kir ku di civîna ENKSê de sê partî hatin destnîşankirin ta ku sê nûneran ji xwe ji bo endametiya lêvegera siyasî destnîşan bikin. Di mijareke cuda de Rizfûk daxwaz ji rojnamevan û saziyên ragihandinê kir Da ku her tiştê di xizmeta miletê Kurd de bişopînin ji ber ku ew jî ji tevgerê ne. Û got, Pêşkarî ango mîheniyet di vê demê de ji war ne lazim e. Îro em rûniştina me bêtirê wê ji bo wê bû em karibin sê hevalê xwe destnîşan bikin êk wê bibin endam. Ku em ê pê hevalê xwe ferîqê xwe di lêvegerê de temam bikin. Hatin destnîşankirin sê partî, Partiya PDKS, Partiya Yekitî, Partiya Pêşverû. Sê heval ji wê hatin bijartin. Wê ew hevalana sibehê têkevin nav hevalê xwe din û wê xwe hazir bikin ji bo lêvegera pêncê mehê. Em hêvî dikin hûn jî alîkar bin verin di îlam de. Îlam dibêjin sulta çarayê hikûmeta xera dike, hikûmeta tîne, hikûmeta datîne dikarin îtîfaqa xera bikin, dikarin îtîfaqa bibin serî. Em dixwazin êwe hûn nema ne wek muhterifan ê. Hûn bêjin em bi mîheniyet şixulî. Carna bi mîheniyet neşixulin. Hûn wek me ê tevgerê ne, em ê herekê ne, çi tiştê xizmeta miletê we tê hebe bêjin ê dê tu nebe nebêjin. Ew mîheniyet li vê merheleyê digel hîç wer Bes gotineke ez ji we re bêjim. Di daxuyaniyeke taybet bi Orient News, Ebdulkerîm Mihemed serkirde di PDK Sûriyê de Dawiya civîna ENKSê de diyar kir ku ev partiyên ku dê sê nûnerên lêvegerê bipejirînin Partiya PDK Sûriye, Pêşverû û Yekîtî ne. Mihemed domand ku lê wan wek partî hîn nûnerên xwe bi nav nekirine. Her wisa Mihemed diyar kir ku di civînê de çawaniya alîkariya şêniyên Hesekê û Kobaniyê hate guftûgokirin. Di mijareke girêdayî bi pêkanîna hêzeke leşkerî di navbera her du çarçoveyên siyasî de û egera derbaskirina hêzên pêşmerge bo herêmê pêkan e gelo? Mihemed da zanîn ku ev yek divegere karê wê komîta ku dê were damezrandin û danûstandinên wê bi hêza YPG'ê re ye. Belê rastî jî civîna me civînekî gelekî rehetî tê de hebû. Heval tev li ser sekinîn bi mesûliyet yanî çi kar çilo karî sê hevala destnîşan kir. Cihê spasiyê bû ku hevalê me yê serxwe misteqilînê me ku ew rol dan kes ehzab em ehzab dewra xwe şikênî em wek ehzabê jî di nav xwe de me karîbû tewafiqê li hevdu bikin sê hizba destnîşan kirin PDKS û Teqedumî û Yekîtî. Her sê hizb destnîşan bûn. Fa wê çi hevalî di nav xwe de destnîşan kin ew aîdê wa ye. Ama wek ehzab hate destnîşan kirin. Îro bêhtir civat li ser rola rewşa Hesekê bû. Yanî wê çawa karibin alîkariya xelkê xwe bikin ev ê malê wa xirab bûye, ev ê talanî li xaniyê wa hatiye û rewşa Kobanê bi taybet. Yanî civat bêhtir ser vê nabû, komîte bû, destnîşan bû. Ew komîte wê çilo karibin alîkar tewasilê bi xelkê re bikin, wekîlatkê re bikin û miletê xwe re em ê çawa karibin xizmeta wa bikin. Rewş ser vê nabû, ser ku her sê kursiyê diyê lê vegerê em ê destnîşan kirin. Bêhtir îro ev bû civat. Ew girêdayî ya niha bi lêvegera siyasî ve. Lêvegera siyasî vê xalê niha nêzîk siba na du siba wê lev rûnin komîte wê çêbin. Ekî komîtekî çêbê ji ber mesela leşkerî ew ew diqerirêne. Biryar biryara wa ye ya lêvegera siyasî ye wê komîtekî çêkin. Çawa wê karibin va hêza derbas kin, çawa wê hêlin ev hêz teawunî navbêna wa û YPK'ê de hebe. Fa ev kariyê wê Endamê Komîteya Navendî ya PDK Sûriye Abdurrahman Apo ragihand ku biryarên ne hevbeş ên di navbera her du aliyên lêvegera siyasî wê boykot bin. Her wiha Apo da diyarkirin ku karê ne hevbeş wek biryarên ku ji hêla Rêveberiya Xweserî derketine û ew ê wê yekê pêk neynin. Belê bînerên hêja aniha Sekreterê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê ji Qamişloyê Birêz Hesen Salih me re ye. Birêz Hesen tu bi xêr hatiye bultena me. Birêz Hesen dihat ragihandin ku berî destnîşankirina van endaman, endamên ji her sê partiyan nakokî hebûn. Ew nakokî gelo çi bûn? Ez dibêjim nakokiyê ku hebûn ji ber ku her sê partiyê ku me ew dûr xistin netîca ku dengê xwe dane tevdemê ewana nakokî çêkirin xwestin mikur newên vê meselê û xwe bêrî bikin lê delail destê komîta lêkolînê de hebûn ku ewana dengê xwe dane û ji ber ku encûmenê ew dûr xistin nema vegerandin. Lê aniha wextê piştî çûna Selahedîn Hewlêrê lep kirin her du rexa Encûmenê û Tevdemê û ew her sê wê ji pişka Tevdemê bên hesibandin û em me mesesiyê xwe yê nû destnîşan kirin Lê ew ji vê yekê ne razî ne, ew dibêjin em hê endam in di ENKSê de. Ew ne endam in û ti endamîtiya wan nema û biryar hate standin ji qîbelê Rûniştinê Encûmena Niştîmanî Kurdî ya berî niha jî û ya duh jî tiştekî wa di encûmanê de nemaya. Ew xwe çi dihesibên ber xwe dihesibên lê ew ne li ser pişka encûmanê ne. Baş e Birêz Hesen, mijara avakirina hêzeke hevpar di civînê de de hat behskirin, wê çi çêbibe? Hêza hêza leşkerî dibêje. Belê. Ev ji peymana Duhokê dibêje ku ji mafê Encûmena Niştîmanî Kurdî hêzeke xwe yê leşkerî çêbike û ji ber wilo em dibêjin endamê lêvegerê ê Encûmena Niştîmanî Kurdî siba di rûniştina pêncê mehê de Birêz Hesen, wê ev mesele li bala wa de bê ne tenê ku ji mafê wê hûn hêzekê ava bikin. Gelo hûn gihane astekê, radeyekê yan na? Ji ber ku mafê miletê Kurd bi tevahî windayî ye. Ev wextê em çêkin ev ya berxwedanê ya parastinê ye, ya bi ringekî hevbeş navê me û hêzê parastinê wê bi çê pêş goyî karin û deverê Kurdî biparêzin heta pirsgirêka Sûrî çareser bê û hingî çareserkirina pirsgirêka Kurdî wê di nav danûstandinê navdewletî wê kongrê cîhanî çêbin ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê. Aniha ev rêveberiyê ku çêdibin ev ne çareserî ye, ev tiştekî Demkî ye, ti bingeh jê tune ye. Baş. Pirsa min, min dixwest ez dom bikim lê dema me nema birêz Hesen Salih, Sekreterê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê got ji Qamişlo me re bû, spas bo beşdariya te dem baş. Serokê Desteya Berevaniya Kantona Efrînê Ebdo Brahîm derbarê keça bi navê Newroz Yûsif a ku berî demekê Winda bûbû ragihand ku Newroz li gorî xwesteka xwe tevlî refên YPJ'ê bûye û em tu kesî bi darê zorê tevlî xwe nakin. Hêjayî bîrxistinê ye ku malbata Newroz dibêje ku keça wan ya 17 salî ew ji hêla YPJ'ê ve bi darê zorê hatiye revandin. Bi taybet. Ji bo her du bûyerên ku derbas bûye, va keçikên ku destpêkê yên ku berî dewata xwe bi va jiyana ku nerazî yanî derbasî hundirî malekê bikê, jiyana koletî qebûl nekir. Ji esas de nerazîbûnekî va keçikê bi va zewacê hebû. Xwesteka wê bû ku tevlî YPJ bibe ema wa dîayên pûç ku bi darê zorê YPJ ev keçik revandine bi hezara bi navê wê Edeta dinyayê wê dewam bike yanî zewacê jî wê dewam bike, dawetê jî wê dewam bibin, YPG û YPJ heyanî niha pişa tu kesa negirtiye. Ema jinê ku qerarê xwe bistîne, jinên ku bixwaze azadiya xwe zanibê çi ye, tevlî YPG yan rêxistinên dîtir yan saziyê di me de bimîne, hurmetê me ji bo wan re heye. Em ê jî heta dawiyê parastina wan însanan bikin. Ji bo van însanên ku niha diaxifin di milê hin cebheyên me yê dîtir de, Di milê yanê dîsa em bêjin wekî heqîqetekî ku di hundirî di hundirî şoreşa Rojava de bi taybet jî kantona Efrîn va zêdetirî salik û du meh e di aramîkê de kantona Efrîn dijî ev jî ne bi xwe berê hatiye. Hemî deverên Sûriyê niha di şer re derbas dibin. Hemî deverên Sûriyê niha di qetlîama re derbas dibin. Lê ema di her sê kantonên me de berxwedanekî yanê bêhemhar, berxwedanekî Bi rastî di cîhanê de dengvedan. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka Jen Psaki ragihand ku welatê wê tu herêmeke xweser li her cihekî Sûriyê nade nasîn û ji demeke dirêj ve ev siyaseta me ye. Ev daxuyaniya Wezareta Derve ya Amerîka piştî wê yekê hat ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan rexne li şandina alîkariyên leşkerî ji bo Rojavayê Kurdistanê kiribû. Erdogan rexneyên tund jî li komploya Kurdî bo parçekirina Sûriyê girtin li gorî ku wî bi nav kiriye. Jen Psaki di bersiva vê daxuyaniya Erdogan de ragihand ku siyaseta me dê berdewam be li ser alîkarîkirina kesên ku şerê DAIŞ'ê dikin ji ber ku em dixwazin komkujiyên DAIŞ'ê li navçeyê rawestînin. Em alîkariyan diavêjin xwe bi armanca şerê li dijî DAIŞ'ê. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka tekez kir jî ku welatê wê li dijî hewlên avakirina her herêmeke xweser li Sûriyeyê ye û ew pêdegeriyê li ser yek parçeyaya axa Sûriyê dike. Duh li Hesekê xwepêşandanek ji hêla hevgirtina neviyên Berzanî hate lidarxistin û ev yek ji bo zextê li ser lêvegera siyasî bikin. Her wisa xwepêşandêran bi beşdariya nûnerên Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê hate birêvebirin. Nûçegihanê me li Hesekê ev çalakî şopand û ev raport ji me re amade kir. Li Hesekê bi mebesta yekrêzî û yekîtiya hemû rêxistin, partî û encûmenên kurdî, xwepêşandanek ji aliyê hevgirtina Neviyên Berzanî hat lidarxistin. Di xwepêşandanê de dirûşmên yekîtiyê hatin hildan û her wiha doza biserketina civata lêvegera siyasî hat kirin. Em wek hevgirtina nêviyên Berzanî em derketin vê xwepêşandanê û em bi hêvî ne ev xwepêşandana hanê fêdakê li her du aliyê siyasî bike û parastina lêvegeriya xwe ji siyasî bike. Hevgirtina Neviyên Berzanî wek rêxistineke ciwanan serbixwe ye ji aliyên siyasî û li gor endamên vê rêxistinê ji ber ku asta nakokiyan di lêvegera siyasî de bilind bûye, bi riya vê xwepêşandanê dê doza lihevkirinê bê kirin. Em bi navê Hevgirtina Neviyên Berzanî em derketinî vê pêşandana hanê ji bo her du encûmenê kurdî bibin yek û me xwe pêşanda daxt ser her du terefa ji bo karê yekîtiyê çêkin ji bo miletê kurd. Tevî ku her du aliyên siyasî di lêvegerê de vexwendî bûn, lê tenê Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê El Wihdê beşdarî vê çalakiyê bû. Ma gelo helwesta serkirdeyên vê partiyê derbarê civata lêvegera siyasî çi ye? Em wek Partiya Yekîtiya Demokrat Kurd li Sûrî El Wihdê piştgir in ji vê meşa ku nêviyên Berzanî, Tecemma Ehfad Berzanî pê anîne. Ev meşaya meşek giring e. Ji bo yekîtiya Kurdayê, ji bo yekrêziya Kurdayê em wek Partiya Yekîtî tim amade ne ji van kara re ji ber ji naveroka nehcê me yê, ji naveroka karê me yê û ev namak ji civata pêncê mehê re ku em piştgirin jê re. Piştî îmzekirina rêkeftinekê û avakirina lêvegera siyasî, diyar e ku civatên vê lêvegerê ji demekê ta demekê tên bipaşxistin. Û ji ber vê yekê hevgirtina Neviyên Berzanî bi vê çalakiyê rabûn û xwepêşandanek li bajarê Hesekê li dar xistin. Ji bajarê Hesekê bo Orient News, Homen Cezîrî. Belê bînerên hêja bo gengeşekirina van mijaran anha li stûdyoyê şêwekar û siyasetmedar Welîd Tewfîq bi me re ye. Tu bi xêr hatiye stûdyoyê birêz Welîd. Birêz Welîd tevgera siyasî ya Kurdî tev aniha li ser yekîtiya tevgerê kar dike bi taybetî ango ENKSê du roj berê civîn li dar xistibûn û dibêjin em hazir in ji karê hevbeş re bi TEV-DEMê re. Gelo tu vê yekê çawa dixwîne û tu hêvî jî li ser vê yekîtiyê wê hebin yan na? Berî her tiştî ez rizgarkirina Kobanê li dayikê şehîdan û birîndaran û li gelê Kurd pîroz dikim û ya di dwa ez paylotê Urdunî Muaz El Kesasbê ez şehîd dibînim şehîdê Kobanê şehîdê gelê Kurd e. Tên ser vê mijarê. Xemnak ez ê vê bêjim û min bejna xwe li ber tewînim. Ya di dwa mesela ENKSê û TEV-DEMê û rêvebera rêveberiya Lêvegera siyasî. Lêvegera siyasî. Di vê derê tiştên hene tên gotin, tim em rexnê xwe em dixwazin bêjin hêviya me û daxwaziya me ku vê derbê nebe ku vê derbê nebe pêkenokek dîsa kê wek derbê din. Vê derbê hêviyê Kurd, hêviyê milet bi cî bînin. Niha ne wextê ne dema ku siyaseta tê dest pê bike. Îro dema ti karekî bike li erdê. Dema erdê ye, dema zemînê ye. Ew jî vê dibêjin divê em dixwazin derfet bigihê me ku em jî karekî li ser erdê bikin, li ser zemînê bikin. Wê kî derfetê bide wan? Mero derfetê distîne. Kes derfetê nade mero. Ev şêst salê te te heye. Evana pênc salê wan çênebûn ji te stendine. Çima tişkî te tune ye? Ka pêşmergeyê te? Te navê pêşmerga jî xera kir. Wextê navê pêşmerga jî te. Ew jî vê gunehê rastî heye. Wê vê gunehê girê didin bi Herêma Kurdistanê ve ne tenê bi TEV-DEMê. Ku wan rê nedidawa digotin tim werin ser maseyê rûnin, hûn bira ne, hûn nizanim şawa ne û ji ber vê yekê wan xwe ji nakokiyan her tiştî xwe didan alîkî. Ev ne rast e. Ev çar salê vê şoreşê ye. Ev çar roja li li bajar nemane, reviyabûn, li derve ne. Ez ê ne dijminayetiya wan dikim na. Hêviya min vê derbê ku vê derbê rast be. Vê ev cara dawî ji wan re. Lê nû baweriya milet bi wan nemayê. Tiştekî wan erdê navê pêşmerga xera kin dibê pêşmergê me hene û nizan çi me hene û kesî wan tune yê. Pêşmergê me hebana îro Cebar Yawer derket bi hezara pêşmerge tên şehîdkirin. YPK tên şehîdkirin, YPC tên şehîdkirin, gerîla tên şehîdkirin. Evana li ku ne? Hîn tevgera siyasî û nizanim çû lêveger û nizanim ştegalîya na, ev ştegalî gerek ji xwe re bihêlin. Xelk nima bi wan tê xepandin, xelk nima zarok in, xelk nima biçûk in. Dinya biçûçik bûye. Înternet hene, Facebook hene, her çi çêbûye. Li gor nerîna te ev partiyên ENKSê xelkê dixapînin? Ne xelkê dixapînin, xwe dixapînin. Nikar xelkê, nima kar xelkê bixapîne. Xwe dixapînin. Ev ENKSê dîsakê evana çend partî ne? Dikare ji min re bêje. Evana hemû dîsakê du partî ne, hemû ji hev du parçe bûne. Dîsa du partî ne, tev di du partî ne. Yek ji dijê yekî din e. Yanî wê çi bikin ji vî miletê re got ev 60 salê wan di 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 zemînê de ne û li erdê ne û nikarin tişt bikin na îro bên tiştekî bikin û em ê nizam çi bikin û em ê çi bikin û çi bikin. Ev ştegalî ne. Bes bixabin her ro du roj partiyek nû tê avakirin. Di nerîna te ku partiyek were avakirin wê navê çi be wê çi Çi qasî partî hebin wil qasî baş e. Bes bera qe dijminayete hevdû nekin. Bera qe jî hatî min kêfa min tê ku siyasiyên pir xurt in. Siyasiyên xurt in. Bes erdê bêl ji xelkê din re. Îro dema pilingayê, dema lehengayê, dema xelkê bihêz e. Îro ne dema em bêjin em ê werin siyasetê bi hevdû kar bikin û me li hevdû parçe bikin. Ne wextê parçekirinê ye. Kurdê me bi hev daketine. Lê anha Amerîka dibêje dibê em derfetê nadin rêveberiyek xweserî yan ku herêmek serbixwe li Sûriyê were avakirin û ev gotin berê jî gotibû û mixabin bêhtirî miletê me nizan bi zimanê îngilîzî rojnamayên ê Rojava tev behs dikin nerîna Rojava bi tevahî li li Kurdên Sûriyê hatiye guhertin ji ber ku şer dikî xilas be. Ê mamoste ne wayî. Amerîka di roja wextê her du bircê wan rewxandin û kê ev pere didan? Hikûmeta Siûdî pere hikûmetê pere dabûn van kesa ku birewxînin. Îro. Muxaberatê Mêrkî kaxeta derdixin 28 kaxe civana ê go Siûdiyê tombar dike ne di nav de ne. Dubare xwe dê bi min re be. Tiştên hene karê siyasî ne karê ku meriv di elamê dibêje. Ev ne kar e. Karê siyasî ê di bin tawleyê re ê di nav xêza re ye. Ê di nav xêzka Amerîka Mero eşkere be yanî Kurdên Sûriyê yani em jî di nav va de em ê çi xizmetê ji Amerîka re bikin di dema ku welatekî mezin stratejî Ez ê te bêjim Amerîka wek wek Tirkiye heye û hazir û hêza wê heye Amerîka û di NATO de ye. Amerîka û Îtîhad Ewropî dixwazin aslan gi Tirkiye ji nav xwe derxin. Dixwazin gi Tirkiye ji nav xwe derxînin. Ew li hêzekê digerin, qeweteke li erdê digerin ku gi hevaltiyê pê re bikin. Welatekî temenê wî di ser 60 70 salî re ye. Nîvê wan Kurd in. Ne, nîvê wan Kurd in. Ew ew siyaseta berê û ew kevbûna hanê nema. Bûyî welatekî terorîst yanî. Welatekî terorîst ye. Ew jê tirsin, ji vê tirsin bêtir ge ew dixwazin ku destê xwe bidin Kurda û ku bi Kurda kar bikin. Ew federaliyê dixwazin ji Kurda, ew ne êyne kantona dixwazin. Ew bêtirî kantona jî ji Kurda dixwazin. Bes Kurd bera bibin yek. E ne kesê tev demê îro hêviya me ye. Gog îro nebin yek, dîsa kê wek te got, dîsa kê em kêm dibin û ji aliyê me dikeve vê derbê. Baş. Muaz El Kesasbê hat şewitandin wek şehîdekê di ber azadiyê de dijî rêxistina DAIŞ ya terorîst de. YPK dibêje ew şehîdê me ye. Yekemîn nameyên sersaxiyê ji Herêma Kurdistanê û bi taybetî serokatiya wê derket. Tu çi nêzîkbûnê di navbera Kesasbê û doza Kurdî dibîne? Berî her tiştî kesas bê ev parêzvanê mirovahiyê bû. Ne mesela Kurd e. Ew karê xwe dikir, wacibê xwe dikir. Rehma Xwedê lê be û dîsa kesê ez dua bêjim bera sersaxiyê ji miletê dayik û bavî û miletê Urdun dixwazim. Lê nû bergê giya bû Urdun giya bû cihekî nima karîbû vegere. Bûbû gelekî nêzîkî van terorîstan. Ev tiştekî gelekî balkêş bû ku ev hadisa hanê çêbû taban kesek çê nebaye bi vî şiklê hanê em cihê şermezayê yê lê belê miletê Urdun nih bi xwe dihesê ku ev kesana ne kesê mirovayê ne û ne kesê ku mero dest bide wan û ne piştgirtiya wan bike. Muaz Kesas bi gerek ji Gulîstanekê bi navê wî li Kobanê çêbibe. Ez vêna ji kantona Kobanê Ez dibêjim ku karibin tiştekî wilo bi navê bikin miletê Ereb û miletê Urdun jî balî xwe dibînin û hînê baştir be. Ez jî wek kesekî Kurd ez doza meydanekê û kolanekê bi navê dikim li Kobaniyê û li her herêmeke Kurdî li Sûriyê. Şêwekar û siyasetmedar Welîd Tofîq spas bo beşdariya te bi me re li stûdyoyê dem baş. Spas. Bulten berdewam e lê piştî navberekê. Wezareta Pêşmerge radikîne ku hejmara şehîdên Pêşmerge di şerê DAIŞ'ê de gihaye 999 kesî. أي كرامة التي داسوا فيها على شوارب الأحرار السوريين؟ اعتقلت السلطات السورية عددا من الفتية تزيد أعمارهم عن 15 عاما. تبدأ سيادة الرئيس ستسقط لأن سوريا معنا في صورة الوضع سنسوري مستمر ولكن بعد تماشاوانên hêja êvar baş. Li gundewarê Kobaniyê pevçûn û rizgarkirina heft gundan û li Reqqayê DAIŞ pîlotê Urdunî Muaz El Kesas ve bi saxî dişewitîne û YPK dibêje ew şehîdê Kobaniyê ye. Li Hesekê teqîn û li Qamişloyê ENKSê di civînekê de sê nûneran bo lêvegera siyasî destnîşan dike. Amerîka radigihîne ku ew pênasînê bi herêmeke Kurdî ya xweser li Sûriyê nakin û Serokê Desteya Berevaniya Kantona Efrînê dibêje ku zaroka Kurd Newroz Hisên Yûsif li gorî xwesteka xwe tevlî YPJ'ê bûye. Dubare silav. Berpirsekê Wezareta Pêşmerge ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê Cebar Yawer ragihand ku hêzên Pêşmerge Di şer de jî mafê mirovan binpêk nakin. Heta niha 999 pêşmerge di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd bûne. Cebar Yawer derbarê belavkirina parçeyeke vîdeoyê de ku tê de çend serbaz sivakatiyê bi termên çekdarên DAIŞ'ê dikin anî ziman ku Wezareta Pêşmerge dê lêkolînê li ser wê yekê bike. Jêderekî meydanî ji Herêma Kurdistanê ragihand ku îro serê sibehê hêzên Pêşmerge û polîsên deverê li gundê Dibişê operasyoneke giran pêk anîn. Heman jêderê da zanîn ku li wir bombeyeke çandinî ango çandî teqiya û di encamê de pêşmergek şehîd bû û yekî din jî birîndar bû. Lê ji ber giraniya birîna wî ew jî li nexweşxaniyê jiyana xwe ji dest da. Belê bîner hêja li gundewarê Hemayê artêşa azad bergehên hêzên rejîmê armanc dike. Her wisa firokeyên rejîmê jî dûma daye ber derbeyên asîmanî. Li rojavayê gundewarê Hemayê, li bajarê Sqêlbiyê, bajarokê Cîrûn, Girê Selheb û Şetha, artêşa azad bargehên rejîmê yên li wir bi cih bûne bi mûşekên giran topbaran kirin. Her wiha Artêşa Azad, rêbendên Zilîn û Mesasînê jî bi topên hawnê armanc kirin. Her wisa gundên li Rojhelatê Hemayê bi deh bermîlên teqîner hatin topbarankirin û di encamê de du sivîlan jiyana xwe ji dest dan û dehên din birîndar ketin, di nav wan de jin û zarok hebûn. Li gundewarê Şamê, firokeyên rejîmê bajarokê Xanişî heft caran armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên leşkerî bajarê Dûma jî bi mûşekên germahî topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin û gelek malên welatiyan hatin rûxandin. Li Dêra Zorê, li Kevîka Balafirxaneya Leşkerî û gundê Cefra û Hiwêcet Segir pevçûnên tund di navbera hêzên rejîmê û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn û di encamê de birîndar ji her du aliyan ketin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarokê Mre'iyê û gundê Cefra bi şeş êrîşîn asîmanî armanc kirin. Li bakurê Helebê, Eniya Şamê ya Artêşa Azad ragihand ku piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re, wan kampa Henderat kontrol kirin û di encama wê operasyonê de bêtirî 30 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û bi dehan birîndar ketin. Û li gorî çalakvanan ku Artêşa Azad hejmarek ji avahiyên li derdora kampa Henderat ji rejîmê bi dest xistin. Di heman demê de Artêşa Azad girê El Meyasad ê li nêzî bajarokê Birêc kontrol kirin. Di dawiyê de ser nûçe. Li gundewarê Kobaniyê pevçûn û rizgarkirina heft gundan û li Reqayê DAIŞ pîlotê Urdunî Muaz El Kesas be bi saxî dişewitîne û YPK dibêje ew şehîdê Kobaniyê ye. Li Hesekê teqîn û li Qamişloyê ENKSê di civînekê de sê nûneran bo lêvegera siyasî destnîşan dike. Amerîka radigihîne ku ew pênasînê bi herêmeke Kurdî ya xweser li Sûriyê nakin û Serokê Desteya Berevaniya Kantona Efrînê dibêje ku zaroka Kurd Newroz Hisên Yûsif li gorî xwesteka xwe tevlî DAIŞ'ê bûye. Ango YPJ'ê biborin. Belê bînerên hêja, bultena me li vir ya îro bi dawî dibe, bîn di xweşiyê de.